Selam aleykum dema we xweş hevalno, birano, xwişkno, dostno. Hîvîdar im ku hûn bi vê çîrokê, bi vê hîkayê gelek gelek kêfxweş bibin û hûn ê pê re jî mehzûm bin, hûn ê nehletê jî bibarînin. Guhdarên delal ew rismê ku hûn dibînin, wêneyê dibînin ew ez im li ser gora Derwêşê Ebdî me. Ew gor kura kortal e çal e gora Derwêşê Ebdî ye. Ez çûme wî gundî û min daxwazî ji wan kir, hûn çima nahêlin ku gora Derwêşê Ebdî çêbikin? Bersiv û min ewha dan bersivan. Gotin evra gir e, ew gundê hûn dibînin gundê Etşan e. Etşan gundekî Wêranşeher e, Wêranşeher navçeya Ruhayê Urfayê ye. Navê vî gundî Etşan e. Mala min jî nêzî vî gundî ye. Yanê cihê ku ez lê meletiyê dikim navêna min û wan nîv saetkî tune. Bi erebê 20 deqe ye. Gelo çima hûn misilman nahêlin ku Derwêşê Ebdî Êzîdî ye û Êzîdî li wê derê aramgeha xwe çêbikin, hêkelê wî çêdikin, ew dizanin qebra wî çêdikin, ew zanin çira we nahêlin misilmano? Ji min re gotin bersiva min go evra gir e, bilind e, camiya me jî way li xwar e û minara wî dibînin. Go gora Derwêş Êzîdî ye bi seriya camiya me dikeve. Ey wax, hey wax giriyê min hat ji wê bersiva wan re. Çira? Lewra Kaba me ji temamê mizgefta mestir e. Kaba me ji her ji Qudsê jî mestir e, ji Tûrî Sînayê jî mestir e, ji Cûdî jî mestir e. Kaba me di newalê de ye. Ereba bînayê bîstqat û sîqat li dora Kabê ava kirine bi ser Kabê ketiye ji jora bînayê de taharetê xwe digirin tên xwarê. Evana nabêjin ku çima bi seriya Kabê ketine, evan misilmanê vî gundî ku qirêj in û ereb in, hem qirêj in hem ereb in, baweriya wan zêde bi Xwedê jî nîne. Loma ji min re ev bersiv dan gotin qebra wî bi seriya camiya me dikeve em nahêlin. Êzîdiya jî dev ji qebra û çêkirina wî gora wî berdan. Lewra xwe hazir kiribûn ku çêkin çûn nehiştin. Wan misilmana erge vî gundî kiribin ji bo gunê wan nêstiyê min erge hinkî dikiribin qebra wî gora wî kolanek kevirî wî her hevik alîkî de avêtine. Ev e karê misilmana. Îslametî ev e, biratî ev e. Quran vî dibêje. Agir bi malê neket û Îmamê Umer diçe Filistînê li camîkê yanî wextê li mêjê tê evê Xiristiyan dibêje ya Umer kilîsa me ver me kilîsa me de li mêj bike. Got bira ve çû sikê kilîsê li mêj nekir derket got çima te li mêj nekir got ez ditirsim ku ez di vir de li mêj bikim rokê misilman quweta wan çê bibe bêjin Umer di vir de li mêj kiriye em qebûl nake em ê vê kilîsê têxine mizgeft ez ditirsim kilîsa we ji destê we derkeve loma li mêj nakim. Dîn ew e. Îca piçek bi kinahî jê dixwazim behsa Derwêşê Evdî bikim. Ez ê ana wêneyê xwe rismê xwe hilînim, rismê Derwêşê Evdî deyme şûna wî. Eva jî rismê Derwêşê Evdî. Derwêşê Evdî kurê Ebdê Milhê ye. Navê dayika wî Eyşê ye ji Weliya ye. Eyşa Weliya. Navê hespê Derwêş Hedban e, navê hespê bavê wî Ledwan e. Ebdê û bavê xwe her du jî Êzîdî bûn. Lê belê Ebdê biçûkiya xwe de jî xwendina erebî hinek xwend. Ji ber ku wê çaxê kesê nivîskar tune bûn, bavî got ku Ebdê law tu bixweyînî ji bona nivîsanê yanî Derwêş tu bixweyînî ji bona nivîsanê pir baş dibe. Rahmetiyê Şakiro di kilamê xwe de dibêje dibê Mela Elî û Zor Temir Paşa pê germokê digerînin dibê qasid hat mektûr berîka xwe derxist mîna rûkê li hêfan e li serê hemû civiyan e kesî nikare bide bersiva vê naman e Mela Elî Mela Elî miftî û feylezof û însanekî miftiyê fetwaciyê Zor Temir Paşa bû. Seydayê Mela Elî ku ez ana li gundê Seydayê Mela Elî îmam im. Navê Mangesora Jorîn e. Malbata wan li vira tije ne, neviyê wan jî hene, neviyê Mela Elî bi xwe hene. Mela Elî ruhaniyê Zor Temir Paşayê milî bû. Lewra eba dane Seydayê Mela Elî qebûl nekir, got eba tu dî ser milê axale ra Evana zulmkar in, zulmê dikin, ez ebayê qebûl nakim û ez zulmê jî li kesî nakim, ez her bi îlmê xwe ve meşxûl im. Derwêşê Ebdî ku bavê wî Ebdê Milhê ye ji Kurdistana Iraqê, ji Şengalê, digel ku ew xeyîd ye hinek dibêjin na şerê kirine, terka welatê xwe dike, xwe li eşîra Mila digire. Eşîra Mila 12 eşîr in ku mezinê vê eşîrê Zortemir Paşayê Milî bû. Eskerekî quwetlî çêdike, evana tên xwe lê digirin, wan qebûl dikin. Ebdê Milhê û Derwêş û kurê wî û neviyê wan û pismam û biraxê wan wexta ereba talanê mila dibirin, evana şûr û mertal û silahê xwe hiltanîn, pey wî talanê diketin, gîrî dizivartin, şûnda dianîn. Lewra nanê milan xwaribû, lewra li nava mila mezin bûbûn, xwe jî milî hîsab dikirin. Mêrxas bûn. Ew çax talanê we dihanîn, lê lawo îro Îro kî ye? Îro ereb inca talanê me dibin. Ew çax Evdê Milhê û Derwêş nediştin ku talanê mila bibin, kes namûsa mila paymal bike îro jî win cesedî wî kevirî wî paymal dikin û davêjin. Ev çîroka Zortemir Paşa, Ebdê Milhê û Derwêşê Ebdî sal 1780 heta 1800 û wê de ev bûyer çêbûn. O derwêşî dibe qumtanê serekê eskerê Zortemir Paşayê Milî. Derwêş dest pê keda erebî dixwêne ji ber ku ew çax kurd xwendevan pir tune bûn. Bû nivîskarê Zortemir Paşa. Seydayê Mela Elî ku xelqê eşîra Nasira bû min ji we re got, ji gundê Mangesora Jorîn e ku anha ez jî li wî gundî li gundê Seyda Meletiyê dikim. Evan camêra Gelek ji wan camêran neviyê wî li gundê min dijîn. Derwêş dilê wî dikeve Edûlê, Edûl misilman e, Derwêşê Êzîdî ye. Destana Derwêş, destana Edûlê gelek dirêj e. Guhdarên delal, telefona min Li ser şaşa min heye. Li ser rûpela min heye. Ez ne ji kesî şermê dikim, ne ditirsim, ne fedî dikim, ne xwe vedişêrim. Her çar perçeyê Kurdistanê de û dervayê welat de heta Amerîka û heta Îngîltere telefonê min belakirî ne, sualê xwe, pirsê xwe ji min dikin ez bersivê wan didim. Destana Derwêş û Edûlê mîna Mem û Zîn, mîna Siyabend û Xec, mîna Ferhad û Şîrîn xelqê vê herêmê vî welatî hemû bela bûn. Guhdarên delal. Negihîşt mirazê xwe di rêka milan da serê xwe da. Di rêka eşîra milî serê xwe da. Çima divê milî ji ber 12 eşîr girêdayî bi Zortemir Paşa ve bûn. Serê xwe da ana jî ew eşîr mezin bûne pêş de çûne kirine Evdê Milhê û Derwêşê Ebdî ji bîr kirine, qenciya wî ji bîr kirine, mêrxasiya wan ji bîr kirine, ku talana ji wan re gêrî dihanî ji bîr kirine û ana jî nahêlin ev gora wî bête çêkirin. Guhdarên delal. Derheqê Derwêşê Ebdî û Ebdê Milhê Şerqî Êzîdî de erge agahê wey delal hebin winê ji min re bişînin we nizanbû winê ji min re bijîn. Selam û hurmet bi xatirê we bimîne xêr û xweşiyê de.